بجرافيك از جوارا بحثا هبونا هزين چکدار لديرازور بكم ديرازور پارێزگەها کە سووریا بهتر عشیرەتە مەزن لێ دەرێ عشیرەتە بەگاران لەور دەمێنن ji berêda navbera Kurdan û xelkê Dêrezorê de bi rastî pêwendiyên baş zêde tune bûn. Dêrezor tiştekî din ji wara bêjim li wê derê Heqlul Umer heye mezintirîn yan jî dewlemendtirîn bîrên petrolê li wir hene. Çend hêzên çekdar li Dêrezorê dimînin me grafîk ji were amade kiriye vê ji were bêjim yanî Dêrezor li ser sînorê Iraqê li aliyê Bakur û rojhilatê wê parêzgehê hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê dimînin her wiha hêzên hevpeymanan li wirin ku yanî hevkarên Hesedê ne di şerê dijî Daişê de hûn dizanin li Sûrî û li vê derê li Iraqê jî yanî li her du welatan hevpeyman dibin serkêşiya Amerîkadan yani hêzên Amerîkî serperestiya hêzên hevpeymanan ya li dijî Daişê dikin. Li wan navçeyan jî hinek grûpên veşartiyên Daişê car caran peyda dibin lê Hesedê bi alîkariya Amerîka şerê wan grûpan dike û operasyonên xwe li dijî wan grûpên veşartiyên Daişê jî berdewam dike. Li başûr û rojavayê Dêrezorê bi taybetî li başûr û rojavayê Çemê Furat hejmarek hêzên din jî hene. Ez ji were behsa wan hêzan bikim hûn li ser ekranê grafîkê dibînin me alên wan ji were çêkirine her wiha me reng jî bi rengan jî dest nîşan kiriye. Şaneyên veşartên Daişê hene temaşevanên hêja gelekî xeterin gelekî metirsîdarin. Şaneyên Daişê yên raketiyan jî yên veşartî ji ber ku tu nizanî kengî şiyar dibin kengî êriş dikin. Her wiha hêzên artêşa Sûrî hene li wê derê. Grûpên çekdar yên ser bi Îranê ve hene û ew jî ew grûpên çekdar yên ser bi Îranê ve alîkariya hêzên hikûmeta Sûrî dikin. Li gorî zanyariyên rewangeha Sûriya mafên mirovan derdora 15,000 çekdarên grûpên ser bi İran Sûriyê ve hene mesela grûpên ser bi Iraqê ve hene grûpên Efganî hene grûpên Iraqî hene grûpên Pakistanî hene ev grûp İran alîkariya wan dike li kêleka hêzên artêşa Sûrî şer dikin yanî piştgiriya artêşa Sûrî dikin hûn wan jî bi grafîk dibînin li navçeya di navbera her du bajarokên sînorî yên Bû Kemal ku li alî Sûrî jê re dibêjin Bû Kemal li aliyê Iraqê jê re dibêjin Qaim li yan jî meyadîn hene heta Dêrezorê ev hêz belav dibin yani hêzeke nebiçûk e hêzeke gelekî mezin wê derê hene. Çi grûpin belkî hûn merak dikin ev grûpên ku li ser sînorê di navbera Iraqê û Sûrî de hene yani li ser sînorê ji Bû Kemal heta Dêrezorê çi grûp hene? Grûpa sereke ya herî bihêz sûpa pasdarên Îranê ye her wiha grûpên Iraqî hene. Ji were behsa wan grûpên Iraqî dikim ku li wê derê piştgiriya artêşa Sûrî dikin. Ketaib Hizbullah hene. Grûpên Heşda Şe'bî hene. Ketaib Seyyid el Şuheda hene. Ketaib İmam Ali hene. Tevgera Hizbullah en Nuceba hene. Her wiha Hizbullah Libnanê jî çekdarên Hizbullah Libnanê jî li wê deverê dimînin. Lîwa el Fatimîyûn hene. Lîwa el Zeynebîyûn hene. Lîwa el Zeynebîyûn grûpeke Pakistanî ne. Yani hesa bikin. Ji Pakistanê hatine li ser sînorê navbera Sûrî û Iraqê de bicîbûne. Li navçeya Tenef ku li ser bi parêzgeha Homsê ve ye li ser sînorê Urdunê ye li başûrê Dêrezorê ye navçeyek li wê derê heye bi navê navçeya 5 kilometran ev navê wê navçeyê ew haye li ser xeta sînorî ya di navbera Sûrî Iraq û Urdunê de ye ku derê ye li vê derê yanî ev navçeya 5 jê re dibêjin navçeya 5 kilometrî li ser sînorê Îran Urdun Iraq û Sûriye li wir jî yanî li vê derê çi hêz hene hêzên Amerîkî hene grûpeke hêzên artêşa Sûriya Azad heye artêşa Sûriya Azad li wê derê kî alîkariya wan dike Amerîka alîkariya wan dike dî hûn hat zanin bi grafîk dizanin li ku dera Dêrezorê kîjan hêz hatiye bi cî kirin.